Belê, spas dikim. Navê me Qadir Çelîk ez li ser navê Platforma Kurdên Anatoliya Navîn li vê derê me. Dixwazim bêjim vê saetê nav saeteke em li vir rûniştine li qezayê Konyayê Kul û Cihanbêlê û Konyayê bi xwe Newroz tê pîrozkirin. Bi coşek mezin em dişopînin, silavê wan ji me kişika re hebûn. Her wiha li Qirşêrê dibe em jî ji bîra nekin. Kurdê Anatoliya Navîn bi sedan salan e ku ji welat dûr, li coğrafyekî dûrî Kurdistanê jiyana xwe domandinê û ji bo me ji her tiştî pêwîsttir û pîroztir bû ku em xwe biparêzin wek Kurd, ziman û nasname, edet û folklora xwe. Heta îro jî bi wê rengî jî hatî. Em dizanin li Kurdistanê gelek dema gavek ber bi pêş ve bê avêtin, ew gav ji bo me jî gelekî pîroz e, tesîrê li ser me jî dike. Ku Kurd bi Kurdistana mezin de bi ser kevin, Anatoliya Navîn jî ji bo me jî çepereke hatiye qezençkirinê, gaveke pozîtîv e. Lama guh û dilê me daîma li pêşveçûnên Kurdistanê ye. Ve jî behs kir ez ê bi kurtasî gelek kurt bêjim. Yanî pêvajoyek hatiye destpêkirin lê bi hezaran sebebê me hene ku em bi şubhe û guman nêzîkî vê tiştî bibin. Bêhêvî me ne manevre û lîstikek be ji hêla AKP û MHP ve ji ber ku Tirkiye êdî welatekî otokratîk e, ji demokrasiyê dûr ketî û hêzên nijadperest û îslamofaşîst jî aştiyê pêk bînin. Ew jî şüphe dide însana lê lê wek we jî gotî hêza Kurdan jî gelek mezin e. Kurd wek mamoste jî behs kirî di qada navnetewî de hêzeke tê hesibandin, tê cidî girtin, tê naskirin. Ji ber wê yekê hêviyê me jî hene, her çiqas şüphe û gumanê me jî hebin. Ez li ser navê gelê xwe, gelê Kurd ê li Anatoliya Navîn Hemî Kurdên destbiçek ku îro di çepere de welat û nasname û hebûna me û şerefa me diparêzin wan silav dikin. Silavê me ji ji goristanên Kurdistanê re hene ku goristanên me di dema dawî de ji barê pir bajarê me mezintir bûne. Ji dayikên Kurd ên dilşikestî re, dayikên şehîda, malbatên şehîda re hene. Bi saya wan em îro li vê derê ne, divê meriv tu car wan ji bîra nekê. Bi van hêviyan, bi van daxwazan hêvîdar im sala pêş em li cihekî baştir bin, di qonaxekî çêtir de bin. Spas ji bo we, careke din Newroza we gişka pîroz be. Mala te ava mamoste. Mamoste Karaman tu jî çend gotinan.